Rê. Memê Alan hemû kes û hemû tişt li pey xwe hiştibû, bi hêviya ku ew ê xwe bigihîne mêvana xwe ya şevê bê sekin diçû, ji zû ve ji nav tixûbê bajarê Mixribê derketibû. Li warê serdilka xwe Zîna Zêdekan Cizîra Botan digeriya. Li çol û çepelan diqelibî, di nav çiya û daristanan re dibihurî. Di nav erdan, erdên vala û rast, li gelek bajaran rast hat, hew ji bona ku li rê bipirse disekinî. Wekî din, beyî ku bisekine û bihina xwe berde bozê rewan dibazand. Li gelek deran geriya, ji gelek şivan û gavanên ku herî naxirê û ku kerî û naxirên bê se bê ser û ber li pêşiya wan bû pirsî. Ji gelek kesên ku pêrgî wî hatin pirsî, ji rêwiyan û ji xwediyê xanan pirsî, lê rêya Cizîra Botan nedidît. Li wê rêya ku wê ew bibira Cizîra Botan rast nedihat. Eşqê li aqilê wî yê naşî xistibû, heta ku şevê tariya xwe berda ser dinyayê li wî bayî diçû. Fişefişa firnikên bozê rewan bozê rewan bêdengiya şevê diçirand. Te yê bigota qey lingê hesp nedigihaşt erdê û li hewa diçû. Siwarê xwe nedibetiland. Mam wek mem wek hêlkanekê de be û bayekî hênik li rabe li ser pişta bozê rewan rehet bû. Carinan wek li ser pelê avek nermik bi hêdî hêdî bi hejîna xwe bi hejîna xewê xwe diavêt ser çavên wî. Rêya wî bi nav çiyan ketibû, di nav daristanekê de diçû. Di destê sibehê de hîna nuh daristan qedandibû û derketibû rastê bi carekê re dît ku yek li ser hespê xwe ye, hesp daye çargavan û wek brûskê ji wê de tê. Zilamê ku simêlên xwe li hev badabû û serê simbêlên xwe berra paş guhên xwe dabû hat. Bêyî ku silavê bide da bide wî re bihurî ev bi Memê Alan nexweş hat. Bang li wî rêwî kir û got, Lo rêwîyo te çima silav neda tu tu bihurî? Silava çi? Mirov silavê dide hev û distîne ma qey tu nizanî? Mem gava pê re dipeyivî her bi wî vedihat. Qenc nêzîkî wî bû, hespê wan gihaştibû hev. Mem jê re got, Ez ê tiştekî ji te bipirsim, tu yê çi bipirsî bipirse, li min dereng e. Gelo rêya Cizîra Botan kîjan e, dûr e yan nêzîk e? Rêwî bo pozbilindî û bi dengekî ku quretî di nav xwe de dihewand û got, Cizîra Botan bajarê ku tu dipirsî gelekî li dûr e. Gava ku rêwî bi vî rawayî peyivî hêrsa Mam kir û lingê xwe ji kirêba derxe û lingê xwe li li belika guhê rêwî rêwîke xe. Rêwî bi vê derba giran dikira ji ser pişta hespê bikete xwarê. Ne li benda tiştekî wisa bû. Hîna ew di nav wê şaşwaziyê de bû Mem got, Tu çima wisa dipeyivî? Te gotibû nêzîk e yan Te gotibû nêzîk e yan jî te peyvek peyvek ku hêviya min xurt bikira bigota qey nedibû. Min ê ji te min ê ji min ê min ê ji wê gavê bi hil bi dilekî xweş destê xwe bavêta bêrika xwe û tu xelat bikira. Memê Alan nehişt ku ew rêwiya bersiva wî bide û berê bozê rewan guherand û da ber zengûyan. Beyê ku zanibe rê kîjan e bi wê hersê mîna brûskê vediçû. Bi derbekî re dît ku kalokekî bi rişma bozê rewan girtiye, nedîtibû bê ew kaloka ji ku derketibû. Kalo got, Silava Xwedê li ser te be çax û dema te bi xêr be ya siwarê bozê rewan. Tu çi digerî li van çol û çepelan? Mem bi wê şaşwaziyê got. Ser her du çavên min kalo, ez ji bo xatirê çavên reş reşbelek yê Zîna Zêdan li Cizîra Botan digerim. Kalo got, Lawê min Cizîra Botan dûr e, tu nikarî bi vî awayî Zîna Zêdan bibînî. Ez te nas dikim, tu Memê Alan, Siwarê Bozê Rewan, kurê Alpaşa û Telî Eyşan biraziyê biraziyê. Alan û zindiyan Siltanê bajarê Mixribê yî. Were ji bo ji bo jinekê têrkî dinyayê nebe berê xwe berê xwe nede çol û çepelan û li mala xwe vegere. Mem got, Kalo heya ez nerim Cizîra Botan û Zînê Zîdan nebînim ji ser rêya xwe venagerim. Ez zanibim ku li diyarê xeribiyê xeribiyê û li wan çol û çepelan ez ê bimirim jî dîsa ez ê venegerim bajarê Mixribê cem dê û bavan. Kalo got, Lawo min avaya Cizîra Botan dît kesekî te li wan deran tune, ne nas û ne û dostekî, ne heval û birayekî te. Ew ê kî ji te re bibe rêber û zîna zêdan re te bide. Nezano li wê xerîbiyê ew ê xelkê te bikujin û bozê rewan ji te bistînin. Heta vî emrî bavê te kor ocax û warîwenda mabû. Were kulek din nexe dilê dê û bavê xwe û bila bajarê Mixribê bê serî û bê sermiyan nemîne. Ji bona jinekê berê xwe nede çol û çepelan. Were ez ez û tu em vegerin cem dê û bavên te, Mem got. Mem got, Kalokê delal bi hêrsa nava Xwedê, bi hersê navê Xwedê hiş di serê min de nemaye, bi eşq û sevdaya hatina berdan heta ku ez nerim Cizîra Botan û Zîna Zêdan nebînim venagerim derekê. Heger ku mirinek mirinek min hebe bila ew jî di vê rêyê de be. Kalo got, Ka were, wê çaxê ez ê ji çend qonaxan bi te re werim. Kalo piştî vê gotina xwe serê bozê rewan berda û da pêşiya Memê Alan. Hew tenê carekê hespê xwe da ber zengûyan. Memê Alan jî da pey wî. Nêrî hespê Kalo di pêşiya wî de dihere. Xwest xwe bigihîne Kalo, bozê rewan da ber zengûyan lê dikir û nedikir xwe nedigihand Kalo. Ewqas bozê rewan dabû ber zengûyan, parxanî parxanê heywên dikira di hundirê dixista lê dîsa jî bê feyde bû, nedigihaşt kalo. Pala bala xwe dayê, dît ku kalo zengûyan zengûyan jî li hespê xwe nade dîsa li pêş wî diçe. Mem di dilê xwe de got, Hespê min kuriyê behrê bozê rewan e, li dinyayê bi vî Bi wî re çûyîn ne karê te hespan e. Nizanim nizanim ku ev çi ecêba giran e. Hespê kalo wek wek ka karê cin û periyan e. Mem nizanîbû ku ev kalo dermanê derdê dilan û gaziya kesê di tengayiyê de ye ku jê re dibêjin Xoceyê Xizir loma li vê qewimînê heyirî û şaş bibû. Bi vê çûyînê re rêya şeş mehan di 15 roj û 15 şevan de qedandin. Gava ku nêzîkî li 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 şetê Cizîra Botan kirin, Kalo got kurê min ji bona Zînê Zêdan tu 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 çû diçi Cizîra Botan di nava we de eşqek dilan ya giran heye min divê çend şîretan li te bikira bikim. Mem got, Bibêje kalo şîretên te li ser serê min û her du çavên min. Kalo got, Gava ku tu digihaşt ber şertê ber şetê Gava ku digihaşt ber şetê Cizîra Botan tu yê bibînî ku Tu yê bibînî ku şet pan û mezin e. Li ser şet ji bona ku tu derbasî wî alî di di aliyê din bibî, ne kelek û ne jî pir hen pir hene. Ew ê ji wê aliyê şet domana kelê ew qîza Bakoyê Ewan e. Cewan dişo, Bakoyê Ewan jêderk û avzêmka fesadî û xerabiyan e. Dixwaze ku te bi navê Zîna Zêdan bixapîne. Lê tu jî bawer nekî, ew Zîna qîza Bakoyê Ewan e. Bavê wê bi kitêba Remlan zane ku tu yê werî bajarê Cizîrê. Qîza xwe şandiye pêşiya te, dixwaze te li gora gora xwêniyan biqelibîne, bibe sebeba serê te û bozê rewan ji we re bimîne, ji wî re bimîne. Tu peyvê min ji bîr nekî û bi peyvên wê nexapî, xwe ji wê û bavê wê Bekoyê Ewan bistirîne. Dû re destê xwe li pişta Mem xist, jê re dua kir û pêş û pêş çavên wenda bû. Mem li dorê xwe nêrî, kalo nexuya bû. Li jor li ewr û ezmanan nerî dît ku sê kewên belek li pey hev difirin. Bazek bazekî pir kal ku bask û per lê peritîne nedayê pêşiya daye pêşiya wan. Tenêtiya tenêtiyê wek barekî giran xwe berda ser milên wî. Kêlikekê wisa sekinî, dû re bozê rewan da ber zenguyan û ber bi Cizîra Botan ve hat.